Bûka Rojava, Efrîna min, çiqasî bêjim bêriya te kiriye, ji bo xweşikbûna te ne bes e. Efrîna min, li benda me be, hemêza xwe ji bo me veke û çavê te li riya me be. Ey hesreta dilê me, Efrîna min. Lê dijmin em neçarî koçberiyê kirin. Xwezî bimrîma û nedîba riya koçberiyê. Xwezî bimrîma û dûr neketibama ji cih û warê xwe. Efrîna min li benda me be. Hemêza xwe ji bo me veke û çavê te li riya me be. Ey hesreta dilê me, Efrîna min. Ji alî çand û huner de wek em bêjin yanî di gelekî alî di xwe pêş xistine û tedî Efrînî tên naskirin bi def û zirnê wan. Heta pîr û kalê wan govendê digirin, di firqê de ne, di çend û huner de ne. Yanî bajarekî gelekî ji hunerê ve nêzîk e. Dengê wan zelal in, ji alî helbesta di xwe pêş dixin, ji alî strana de di her malekê de yanî yek dengbêj heye, yek helbestvan heye. Ji ber wê ev çandeke ji zû de hat piştî cîl piştî cîl yanî ev tişt pêş ketî yanî ji bav û kalê me de em karin bêjin. Erê gelekî kevin ji lûrîna dayika de dest pê kirî û heya ana jî ji alî çanda yanî ê dixwaze gelekî keçikê me ana li ser tembûrê jî xwe perwerde kirine li ser deng li ser helbestan piranî wan tu dibînê eno tembûrcî ne li malê û strana jî dibêjin yanî evna bikûn li heyatê wan û adî li malê di strana û tembûrê û her tiştî zanin yanî. Ji alî dayikê me heya em gihîştin vê astê em pêş ketin. Yanî tu dî dayik her tim dixwaze mesela dengê wê xweş bê a keçikê wê jî xweş bê. Îca keçikê xwe perwerde bike li ser çi alî dayik dixwaze xwe tê pêş bixe dixwaze keçikê xwe jî di wê alî di pêş bixe. 2016 min guhdarî helbestvan Ferhat Pêrdî dikir. Lê xwestekê min û helbesta hebû bes ew astê tu bibên ez binivîsim hîn tune bû. Min guhdarî helbestê wî dikir, min gelekî uslûbî û helbestvaniyê hez dikir. Gelek car min helbestê wî nivîsî ji xwe re û min ji xwe re digot yanî ji bo dengên pêş bikeve, ji bo uslûb, uslûbê helbestê bielimim. Piştî wê 2017 min helbestek çêkir. Helbesta min û yekemîn li ser Şehîd Çekdar bû li Efrîn. Şehîd Çekdar gelek wî nas dikin yanî. Ev helbestê yekemîn li ser Şehîd Çekdar bû û tedî min ji xwe re wek defterekê çêkiribû li Efrîn. 30 helbest min nivîsandibû. Min dixwest ez ji xwe re bikim pirtûk li ser navê xwe derxim. Lê ema em negihîştin wê derfetê. Bi rastî êşek mezin bû yanî ino defterê min li Efrîn ma û heya ane jî ez pê dêşim û fetroke ji helbestê dûr ketim ev yanî sedem bû. Sedema wê yanî ev nivîsê ku min dixwest ez ji xwe re bikim pirtûk wek xewnekî bû, wek min dixwest pêşketinek ji alî helbestê de bi xwe re çêbikim. Ema defterê min li Efrîn ma û ev jî bi rastî yanî êşek bû ji bo min. Êşekî gelekî mezin bû. Yanî ez piştî hatim vê derê heya sê sal jî min helbest çênekirin. Heya min guhdarî helbesta jî nedikir. Yanî dilêm dêşiya rastî bêjim. Ev bû nuh min dest bi helbesta kir. Min got êdî ez dîsa xwestekê min e. Ji ber ez dixwazim xwe di vê alî di pêş bixim ev bû du helbest ez çêdikim ser koçberiya Efrîn. Û min dest pê kir yanî ez dixwazim dîsa di alî helbesta di xwe pêş bixim. Bes wextê dibêjin Efrîn bêtir yanî girêdanê bi ax û girêdanê bi tebîetê wê û ji her alî di em girêdayî bi Efrîn ve piranî defterê min tê bala min. Ji ber tiştê herî min jê hez dikir. Ev jî êşek bû yanî fetroke ji helbestê dûr ketim lê ema ana ji nuh de ez dinivîsim. Ez sekinî min got zate dagirkerî dixwaze rêxistinê jin her tim binkeve kes pêş nekeve yanî. Erê êşeke ana heya ana dilê min de yanî. Ez ti carî ji bîr nakim yanî helbestê min û ev xewnê min. Yanî dagirkerî winda kirin. Di rojekê de winda bû yanî. Rastî êşek bû lê alîkî jî min dixwest ez ji nû ve dest pê bikim ji bo ez dagirkeriyê vala derxim. Ez dîsa wek jinek hêzekî xurt dest bi nivîsê bikim, dest bi helbestê bikim. Zaten her her helbestekî jî ez vîdeo klîp çêdikim. Ez rûdiniştim her tim ev tişt balê min de bî min jê kir helbestek yanî. Ew êşê xwe min bi helbesta derxist. Gelek ji min re dibêjin meselen gotinê te gelekî sivik in. Yanî wilo ne dirêj in. Ana helbest gelekî dirêj bin. Gelek ji min re got yanî min dirêj çêkir ema piştî wê min kurt kir. Dibên helbest gelekî dirêj bi wek çawa ino melel çêdibe heya dawî kes nasemeyê. Em xwest kurt be ema fikre bigihînê. Gotin sivik be ji bo hemû gel ji me re fêm bike. Yanî ana tê bêjê lehcê Efrînê û Cizîrê ne wek hev in. A Cizîrê û Dêrîkê û Qamişlo wek hev nabin, lehce îxtîlaf tê de heye. Min dixwest gotin sivik be ji bo ino hemû gel fêm bikin. In ez dixwazim watayê vê helbestê, ew manê wê, ew ev êşê wê giş zanibin ino çi meqsedê min ji helbestê. Ana ez xewnê xwe ji nih de temam dikim. Ev ez rastî ji te re bêjim ev ji bo bersîfek e, ji bo dagirkeriyê. Ji bo ez jê re bêjim yanî ti carî ti vîna me naşikînî. Yanî ez ê hêviya min wê nuh çêbibe. Ez weke jinik bihêz hêzê min ti carî nayê şikandin yanî. Ez ê berdewam bikim. Erê êşeke ana gotinê Efrîn belkî gelek car wextê dibêjin Efrîn yanî ino girîj dikeve qirkê min de. Yanî êşeke em ji bîr nakin ti carî tiştê hatî serê Efrîn. Ema li hemberî wê jî ez ê bersîfê dagirkeriyê bidim ino ez dîsa li ser ningê xwe sekînim. Erê Efrîn wê rojek bibê wê rizgar bibe, em ê vegerin. Ema xwestekê xwe bigihîn serî. Yanî ev xwestekê tu dixwazî bigihîn serî û xewnê xwe yanî biheqiqîn. Ez dibim qey ana hîn jêr wext lazim e ji bo pirtûk li ser navê min bê. Yanî tê bêje ev e herû ez di xew de dibînim. Yanî herû sibeha ez şiyar dibim ez li Efrîn im û ez li taxê wê digerim. Ema wextê bê rastî yanî bi rastî ez nizanim. Belkî ez negihînim te ew kêfê ku tê kev dilê min de û ez nizanim yanî ji kêfa re ez ê çi bikim ez ew jî nizanim. Ema min wek nidirkî nidirkirî ku ez bigihînim berî derbasî Efrîn bibim lazim e ez bi xwasî li Efrîn gişî bimeşim taxê wê gişî ez maçî erdê wê bikim. Yanî bi rastî na Efrîn bi me giran bû. Yanî derketinê me ji Efrîn êşekî giran bû lê. Rojeke tarî û bi êş bû. Dijmin di dilê me de çand. Ew jî dîroka hejdehê Azarê ye. Di vê dîrokê de tu kirin hesret di dilê me de û dîtina te bû hesret di dilê me de Efrîna min. Di vê dîroka reş de li ser riya çavê me hemûyan li paş me bû û hêsirên me li ser riya te dibarî. Tu carî destê me ji te nedibû. Lê dijmin em neçarî koçberiyê kirin. Xwezî bimrîma û nedîba riya koçberiyê. Yanî wê rojeke ev êş her. Hêviya me em vegerin Efrîn. Em vegerin dîsa darê xwe nuh de biçînin. Ji bo xwezayê em ê nuh bikin. Ji bo şînkayê em ê nuh bikin. Ema ax vegere û dagirkerî jê derkeve. Xewna her kesek Efrînî ku vegere. Yanî an em ez ji te re dibêjim min em her şev Efrîn di xew dibîn ez rastî kî ji te re dibêjim. Yanî min got belkî ez tenê me ema her kesek Efrîn ez dipirsim û lo dibêjim. Yanî hingî pê difikirin di xew de dibînin vedigerin Efrîn. Hêviyê me heye em vegerin. Wextê em vegerin wê gelek tişt pêşkeve çi ji alî huner de dibe, ji alî helbest de dibe, ji alî tebîetê de dibe. Her tişt wê pêşkeve wê vegerê wek berê xweştir. Hemêza xwe ji bo min veke û çavê te li riya me be ey hesreta dilê me, Efrîna min.